Merheba ji we re gelî guhdar û beşdarê min î delal û hêja. Vê rojehana yekşembê di bernama Qurçika Tenduristiyê de ez li hember we mam. Ez dibêjim bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşîtî, bi tenduristî bimînin înşellah. Xwedê we ji tenduristiyê dûr nexî, Xwedê kêmasiya tenduristiya we nekî, Xwedê we hewceyê nexweşxana û pîjika nekî. Guhdarên hêja ez ê îro di bernama Qurçika Tenduristiyê de behsa tuwa kim. Tu. Ka bi kêrî çi tê? Tuwê hişk gelek hikmet û fêda di wa de hene. Ji wa fêdayek jê ev a. Tu wê hişk. Sê kevçî bê xwarinê tu wê hişk bike nav qedehek av, heft deqa bikelênin, nîvî sibihî vexwin, nîvî jî êvarî vexwin, birçî ema. Di wicûda we de haveynê enfeksiyonê û iltîhabê namênî. Ev ê najîkê jindikayî ve gerewin deh, 15 roja dewam bikin. Ê ku di bedena wana de, di bedena wa de enfeksiyon, idab, bêmrîsatî hebî, Bera çi bikî sê kevçî bê xwarinê tu wê hişk biki nav qedehek av, bikelênin û sar bikin. Sibehî nîvî vexwin, êvarê jî nîvî vexwin. Ema birçî ne têr. Hûn ê meyzênin di bedena we de, di xwîna we de, haveynê bêmrêsayiyê xwînê hidabê Zanê nema. Wînê mêzinga wan jî iltîhab û enfeksiyonê û xelas bûna. Ew yek. Ya di dua guhdarên hêja Qerebaş çay heye, Qerebaş otu çay. Qerebaş otu çay. Wextê hûn çûn cem extarciya, li cem temamê extarciya hene. Wextê ku ew vexwar, Qerebaş otu çaya wê na we vexwar, heta di poşêta de jî çawaya poşêta jê ya, her pakêtek 20 heb poşêt tê de na, zanê karin wa jî bikerin, bikine nava va kelandî weke çayê vexwin. Wê çi bî ku we vexwar? Di serî de mîjî û û damarê zirav got xitimin ku ji war tirkî dibêjin qilca damar. Hemû çika divekî. Damarê xitimî teva divekî. Temamê toksiyonê wicûda zêde dikî. Çi ev tişt? Qerebaş otoçay. Qerebaş û Tuçay. Hewqas hunerê wê heye. Zanî qîmetê wê zanibin. Guhdarên hêja ez ê tişkî dî ji we re bêjim. Miş miş. Miş miş. Bi tirkî dibêjin qeysî. Ama gere her kes bi zimanê xwe zanibî. Bi zimanê kurdî mişmiş e. Bi erebî jî mişmiş e. Bi tirkî qeysî ye. Mişmiş feydê wê çi ne ji însana re? Yek. Sehet û tenduristî.